Azadî. Niştiman Diparêzin niştiman Natirsin kuşkê hovan Natirsin kuşkê hovan Em derxînin ji axa baban Em derxînin ji axa baban Bijî bijî Rojava Bijî bijî Bombaran Êrîşên dijmin bombaran Kurdno mala we ava Kurdno mala we ava Keç û xortên qehreman Keç û xortên qehreman Şer dikin ji bo Kurdistan Şer dikin ji bo Kurdistanê Kurdistanê Partî Liliya Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bijî berxwedana YPG'ê. Bijî berxwedana YPG'ê. Bijî berxwedana YPG'ê. Bijî berxwedana YPG'ê. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Helîmê me, ji taxa Hilêliyê me. Dema bû nefîr am, her kes em wek sivîl em daketin taxa û em taxê xwe biparêzin. Em nehêlin ev çetana derbasî taxê me bibin. Yanî bi yek dengî, bi yek helwestî em dibînin jin, zarok, mêr her kesî rahişt sîlahê xwe û derket taxê xwe biparêzê. Kesê ku derbasî taxê me bibe, yanî wê ser cenazeyê me wê derbas bibe. Yana em nahêlin kes derbasî taxê me bibe. Em wek sivîl dibêjin yanî heta dawiya xwîna xwe em ê ser axa xwe bin û em vê helwestê digihînin dinyayê giştikî. Bera her kes ê got bêz xwediyê mafê mirovan me ya gotinik hatî nîsandin bes bêz mafê mirovan me ama mafê mirovan me nedîtiye. Em wek Kurd em tim tên qetilkirin, qetilama derbas dibin, em hêvî ne ji mafê mirova ku heqê xwe li hemberî va çetê ku li hemberî însaniyetê, li hemberî mafê mirovatiyê disekine dixwaze taxê me dagir bike em vê na ji wan re nahêlin. Ê ku bixwaze derbas bi dîsa ez dibêjim wê li ser cenazeyê me wê derbas bi. Yan em nahêlin kes derbasî taxê me bibe. Me koçer e. Ez ji taxa Hêlîliyê me. Ez jî weke keçên ciwan e. Ez hatime taxa xwe biparêzim ji bo çetan û ji bo kes êrîşî me neke û em weke keçên Rojava ne û serê me tim bilind e û em her timê li pişta Kurdê xwe bin û em ti carî pişta xwe danaxin, serê xwe danaxin.